Hiznî Acar ew jî mamosteyê em bêjin rênîşandanê ye û îdî heyama duyem a mektebê, dibistanê vebû. Temaşevan guhdarên jî lewra ew kesê ku niha zar û zêç di malê de ne niha wan şandine yan jî dê haziriya wan dikin. Lê belê kam binêrin ew ê bi moral motivasyoneke çawa ve vebe û xwendekar çi ji wan tê hêvîkirin, lazim e xwendekar çi bikin, mamosteyê di vê heyamê de çi bikin û her wiha ev em bêjin sîstema nû gelo di çi astê de ye, çawa ye baş e? Bila hevalê me Mihemed Xalis veya ji mêvanê xwe pirse. Mihemed Xalis roj baş te re û we xwendekar jî di dibistanê de hazir û amade ne. Kene bike em hem reng û rûyê xwendekara bibînin hem jî mamoste gelo çi hişyariya din ji niha de? Belê birêz Hesan Ortaç, Seyde sibaha we bi xêr bê. Bi rastî heya me duyemîn ya perwerdeya 2019 û 2020 îro dest pê kir. Wek bê xwendekar çûn 15 roja ketina betlanê de û têra dilê xwe kêf kirin û nihakê jî dîsa vegerane dibistanê xwe û dibistanê xwe jî xistine weke mîna weke bê şahiyekê dawetekê. Li bajarên Mêrdînê bi rastî weke bê 300,000 xwendekar û bi taybetî jî li navçeya Midyadê 3000 xwendekar ew jî derketibûne betlanê. Lê belê îro ji ber ku perwerdê dest pê kir îro hatin dibistanê xwe nihakê got pişt miş dibîn nihakê polê xwe tişî kirina. Me got heyama duyemîn dest pê kir lê belê heyama duyemîn ji bona polên weke bê xwendekarên Heştemîn û ê duwazdehemîn jî zehf girîng e ji bona wa xwendekar e ji ber ku wê kevine di azmûna de. Gelo heyama duyemîn tê mana çi gerek xwendekar xwe çawa amade bikin? Em ê ji mêvanê xwe stêrin heke weşana ku em lê dikin dibistana weke bê Îmaqaba Anadolu Lisesi ye. Mêvanê me jî mamosteyê rêber birêz Heznî Acar e. Gelo wê çi hişyariya dê xwendekar me berê xwendî de em ê jê guhdarî kin. Birêz Heznî Acar bi xêr te weşana me. Gelo heyama duyemîn ji bona xwendekar e tê mana çi gerek xwendekar çawa xwe amade bikin ji bona azmûna? Bi rastî ev donema me du ye. Îro sê sibatê dest pê dike heta nozdehê hezîranê wê dewam bike. Çar mih û nîva wê berdewam bike. Di vir de wek wate jî gotî ji bo sinifê heşta û yê duwazdeha du sinavê girîng hene. Di vir de ji bo ku zarok herne lîseke qenc ji wê lîse jî herne meslekî qenc divê va sinava xweşik bişuxulin. Donema pêşî xetayê xwenekê me sê xwenekê dîtin gerek vê donemê wanekê dubare nekin. Wanekê pişkî wa dersê xwenekê bişuxulin. Li goraynekê hazirlika qenc bikin kî ku herne lîseke qenc. Eynî şekîlde ê menekê sinifê duwazdeha ji wê îsal kevna îmtihana unîversîte de 12 sala öğrencî dixwînê piştî vê 12 sala jî dixwaze ku herê derke unîversîteke qenc bölümeke qenc. Bo vê nekê jî ev 12 sala xebatê dike. Ji bo vê xebatê jî wextê ku Taliyayînakê bênê ji bo yanî divê amacayînakê çi be ji bo înakê karê xwe nakê xwe şixul bikê xweşik şixulî bê. Ji bo vê nakê jî öğrenciyê me nakê donema pêşî xebateke xweşik kirin. Eynî şekilde vê donema duwayî jî divê vê xebata xwe nakê berdewam bikin. Wextê ku vê karê xwe nakê vê xebata xwe nakê berdewam bikin wê serkeftin çêbê înşallah. Belê, xwendekara betaneke zehf xweş kirin. Bi rastî berf her têra xwe berfê jî lîstin. Gerek xwendekar niha li dibistanê çi bikin? Weke me niha pêşî jî gotî gerek donema pêşî kêmasiyê xwe ferq kiribin, dîtibin, me qer nedane wanekê de, notoyanekê belî bûn. Ew kêmasiyê xwe nekê divê vê donemê jî tekrar nekin. Divê va kêmasiyê xwe nekê bibînin, li gorayî nekê bê donema dî çi xeta kirina, divê wanekê telafî bikin û dewam bikin. Weke me gotî öğrencîkî ku dixwazê ku herê bolumeke qenc, unîversîteke qenc, Divê xweşik bişoxilê, divê kêmasiyê li melimê xwe bişoxilê, melimê xwe nekê behsênê ew gotinê ku melimê xwe nekê dibêjin divê bikine serê xwe nekê de li gorayê nekê xebata xwe bikin. Belê, me got sîstemeke nû, pergaleke nû jî niha ketiye rewacê da ji bo navke bi dibistana. Ev dîsa wê navberek ê dayîn ji bona betlanê tehtîl wê dayîn. Ev hûn çawa dibînin va ji bona öğrenciya, ji bona xwendekara çiqasî girîng çêbû ev nekê? Bi rastî ev nekê îsal ji nûjen ev nekê çêbû, donema pêşî Carek çêbû vê doremê jî nîsanê de dîsa wê wê betaneke nû jî çêbê. Aslında ev nekê pişkî baş e. Öğrencî di meha xwendinê perwerdeyê de dibetilê piştî wê nekê jî weke heftîkê betane çêdibe. Di vir de öğrencî pişkî bêhna xwe nekê diberdê, pişkî xetayê xwe nekê ferq dike, pişkî moralekê motîvasyoneke mezin tê cake dî mekteb ev nekê pir baş çêbû. Zaten ev sîstem berî niha gel Ewropa ev ülkê pişkî ji me pêştir de ev nekê hebûn. Milli Eğitim Bakanlıya Tirkî jî îsal evnakê kire sîstemê de îşala baştir em baştir dibînin îsala. Belê. Par seh xwendekarê me çûne beşan tipê ne heke tip ne xwende perwerda xwe dewam dikin. Ji bo na îsal xwendekar hûn çi heşyariya dine ji got dîsa ev serkeftin zêde bibe li navçeya Midyadê. Bi rastî Midyad li gora Mêrdînê piçkî pêşte çûwe eğîtima vê dê piçkî baştir e. Di vir de sîstem rûniştî aslında ew öğrencî oxtê gotêne mektebê. Ji pêşîka sinifê doquzê mesela em ê bêjin ê ji bo lîse em bêjin sinifê niha wextê öğrencî tên em ji war dibêjin hûn ê çar sal dikevine sinavekê sîstemê em ji war dibêjin gora wê sîstemê ji divê xebata xwe nekê bikin. Weke çi test hene, xwendin heye, kîtab hene bê van nekê hemika taqîb bikin mamosteyê xwe nekê bihsênin gorayê nekê wê pêş de bin wê çêbê înşallah. Sadece ne tib. Öğrenciyê min heke diçine tibê, diçine hiqûqê, diçine bine mamoste, dibine muhendîs li gora vê nekê jî em dixwazin ku hemû öğrenciyê me dixwînin, hemû xwendekarê me ku dixwînin bi dilê wan nekê de çi heye em dixwazin ku hedefa xwe nekê bibine heta sonê dewam bikin. Belê bi rastî weke bê textorî bêhtir li ber çav e ji ber lom got textorî lê ji wa beşê dî jî gelek xwendekar çine di zanîngeha. Weke ku em xebera dawî jî bisînin ji bona hem xwendekar e hem ji bona malbata wan ê bê çi. Gerek malbat ji mektebê ne dûr bin. Eynî bê çawa mamoste lazim bê li mektebê, bi vî şeklî jî gerek dê û bav jî gerek di nav xwendinê de bin, gerek bi mamoste re bi diyaloga wan heke tim û daîm dewam bike ji bo ku serkeftin çêbibe. Çunkî sadece bi mamoste, sadece bi mektebê serkeftin çênabe. Gerek vê qoniyê de em hey zarokê xwe hebin çunkî zarok geleceka me neke ya. Ji ber vê neke em dixwazin ku hem dê û bavê wan heke, hem mamoste û hem jî xwendekarê me neke tev de bi diyalogê de bin. Belê em spas kin û ser xêrê bê heya me duyem. Ser çava ser serê min e. Belê malî ava. Birêz Hesan Nurtaç mêvanê me mamosteyên rêber birêz Heznî Acar bû derheqê heya me duyemîn de wek bi hişyarî dane xwendekara. Em jî bi heya me duyemîn ser xêrê bê hem ji bona navça me hem ji bona bajarê me hem ji bona welatê me û gotinên heke dîsa din em navindê. Mihemed Xalis gelekî spas ji te re Mihemed Xalis îş ew jî li gel me bû tenê tevî Heznî Acar mamosteyê rê nîşandana zarokan û rehberiyê. Belê gelekî spas te sax û ew.